Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û etbaê wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên azîz di bernamak nû ya eşîrên me îro dîsa em li pêşberî we ne. Beriya ku ez mêvanê bernamê we bidime danasîn wekî adet û her carê bi helbestekê em ê vebûyîna bernama xwe bikin. Îro helbestek Evdirehmanê Rehmî Hekarî Helbesta wî bi navê Hişyar bûm ez, em ê vebûyîna bernama xwe bikin. Hişyar bûm ez. Wa aleykum selam we rehmetullahî we berekat. Hişyar bûm ez, dunya hemî ker, bi dengê melayî Allahu Ekber. Allahu Ekber dengê mînare. Rabin dibêjit her wek hewar e. Rabin dibêjit wextê sibê ye. Sahibxebatan şeytan li pê ye. Mexlûb nebin hûn ji destê leînî bana Xwedê bana Xwedê ye rabin biçînî. Paqij bikin xwe ji kemê û qirêjê, hazir bibin hem bona nimêjê. Hazir bibin û efwa qusûran go Xaliqê we we dixwazit dîwan. Wext teng e, lez kin, bigihîne mizgeft, li pey melayî her roj nederkeft. Emrê Xwedê, emrê Xwedê xwe em pêk vebînin, ca xelq nebêjit bêhiş û dîn in. Belê temaşevanên hêja bi vê helbesta Evdirehman Rehmî Hekarî me vebûyîna bernama xwe kir. Temaşevanên ezîz îro em li parêzgeha Mêrdîn navçeya Qoser, Qiziltepe, em li gundê Dugurkê ne. Gundê Dugurkê gundekî 17-18 kîlometre dûrî navçeya Qiziltepeyî. Li gundê Dugurkê li herêma Dugurkê, herêma ku Dugurk lê yî, eşîra Erban heyî. Em jî îro bi pêşkêşê Erban ya Şaxa wî Mala Qeyo bi pêşkêşê wan Hecî Şehmûs Çaliş re di derheqê eşîra wî Erban ya Mala Qeyo herêma vê go Dugurk lê yî me xwest em hevpeyvînê bikin niha em mêvanê wan in mazûbantiyê ji me re dikin ew jî mêvanê bernama me ne. Apê me Hecî hûn bi xêr hatin bernama me, ser çavan hatin. Xêra Xwedê bi te bê, Xwedê li te bê. Hûn çawa ni baş in? Baş e elhamdulillah şikir. Xwedê ji we razî bê. Hûn sax bin û Xwedê ji we razî bê. Ecmaîn we deriyê xwe ji me re vekir, deriyê gundê xwe ji me re vekir, ê eşîra xwe. Em li ser navê televîzyonê em spasî û pîrozbahiyê xwe pêşkêşî we dikin. A bi xêr. Apê Hecî ez zêde dirêj nakim, ez dixwazim ewil temaşevanê me we nas bikin, navê we, paşnavê we, yê bavê we, kalê we kerem bikin. Navê min Hecî Şêxmûs, ez lawê Hecî Xelîl im. Avana giş biraziyê min e, zarê Husên Mihikê ne ê Feredê Silo ne. Belê. Em Erbanî ne, eslê me, koka me, em ji Têrkanê rabûne, em hatine li Erban, belo li Erbanê wirî. Çend qebîlê Erbanya xwe dane dora Belo îsankî kêrhatî bû, li cem Belo mane wana jî niha Beloyî ne. Eşîra me a Erban, gundê Erban pir e, hema ez navê wan temama dê ji te bibim. Ewil eşîr çawa hat tu wêya tu dixwazî tarîxa ji me re bêj piştre em ê gundê we Eşîra bipirsin. me ewil Belo ji Têrkaniyê qeza kiriye, rabûye hatiye li Erban bi eslê re mosekiniye. Li cem wî maye. Îsankî kêrhatî bû temama. Çewrê, xwe lê girtine, êk li cem wî mane, ew jî navî wî Belo bû, vana jî ezbeta wan, qebîla wan, ew jî bi merd niha divê em Belowî ne. Belo ji têrka rabûye, bavê me ji erban diçûye, tev me bavê niha ye. Yanî tarîxek pir kevn e. Erê, bavê niha em bi erban diçûn. Belê. Hecî Xelîl. Bavê Hecî Xelîl navî Heso ye, Ûsê Mihekê bavê Banan e, her du birê hev in. Dewrêşê Mihekê ê ma Qizla Xerabe ne, ew jî birê wan in. Ê ez te bibêm Beloyî êk hatine cem me, em ji Têrkaniyê rabûyê Xelîl lawê Eso ye. Eso lawê Mehekê ye. Mehekê lawê Dewrêş e. Dewrêş lawê Şêxo ye. Şêxo lawê Hesen e. Hesen lawê Omer e. Omer lawê Belo ye. Belo ji Têrkaniya re wî hat. Têrkan Diyarbekir e ne were? Erê. Belê. Qez Baxliyê Hênê ye. Baxliyê Hênê, Hênê girêdayî ye. Erê Baxliya qeza Hênê ye. Du gundên me nêzîk in wek ji vira û serê mihellê jorî yek Cindiya yî yek jî Kirkira yî. Ê hênê. Erê. E. Em ji Kirkira ji bavkê mala Hecî Mihemê Hecî Aqo yî. Belê. Li wir hîn hene merivê we Erê. Hecî. Ji em ji wî bavkî ne. Belê. Ez çûm nav wan, ez gelkî li cem wan jî mame. Me wek bazaran niha me sohbet jî kiriye, me bavê hev jî jimartine, ewana û bavê me yek e. Du gundên milkê me yî li wira ji Belod mayî hîn destê nedanê avayî. Ha, yanî têkilî milkê we jî nebûye. Nebûye. Ê hûn teserruf dikin Ji ê mir milkê? go, ji mir go ku bira zarê we çend hebê min got elhemdullah şikir zilamê me pir in û Îhtiyaca me tune. traktora me jî heyî. Got werin milkê xwe ji xwe bajin û ma em dûr em ê fikir bê vê dera erkê me heye gundê me heye. Demekî piştî ji têrka tên tên vê herêmê yanî herêma. Belo û sê birê du birê xwe hatine. Belo birakê xwe li vir mayî yek çûyî hêla waran wêran serapê miheserî digot waya wana niha li nav ereban in bûne ereb. Yek jî bi texmîna min digot çûyî Dêrikê. Ka hêla Dêrikê li Xirbekê qeyayê ka Bêrkûyê belkî Qado Hecî Mihemed wan zane Belo li Erban mayî. Avana giş em ji Belo çêbûne, em ji Belo zêde bûne û mala Ûso. Ez qala wan jî bikim. Qala wan jî bikim. Mala Ûso ew jî merivê me ne. Belê. Ew jî li zemankî ji Karazê rabûyê, ji Karazê rabûyê hatî ezbeta wan ji wan jî li vê zirikî. Belê. Ji Karazê rabûyê bihîstin li wî hatine va welatna ew ji ka ji ber çi ye ez nizanim. Ew ji Karazê hatine. Pirsiyê gi belo li vir her di nêzîka hev e. Karaz û têrka bi ser hebê cem doxta wan e. Hatî ew jî hatine cem Belo. Û li wê çaxê li mervantî bi hev re kirine heya niha. Belê. Ja belê kerem ke dewam bike. Û gundê Erban êk ji Erban rabûne. Ez qebîlê wan ji te bidim. Bêje kerem ke. Yanî ana Erbanî Tedî navê muhîtê yî ne were? Erê. Îja ê gijûr rabûn û bavkê wan û qebîlê wan. Êk ji erban rabûn. Belê. Serekê ewil Bêreşê ji erban rabûn. Belê. Dêrkosê ji erban rabûn. Birhîmkî ji erban rabûn. Zêlînkî gundê wan jî du gund in. Va yek li vira yî yek ji wa ji me wêrê yî. Girgewrem têr hatin. Erê. Zêrînkî jî erbanî ne. Belê. Mehfelîkî erbanî ne. Bûdikî erbanî ne. Kanîsor, Mîlan, Mêrg, Xerabkurk evana ew jî mehfelîkî ne, erbanî ne. Û Tiltîn, mala Çeçan Beg tê de ne, ew jî ber zemankî begê erban bû, Çeçan Beg. Û Zêrînkî, Girgewr û Gola Darê û vana Zêrînkî ne û Bêreşî di di Xirbê Heriyê û di Bedrasê û di Diênê û di Xêçûk evana jî Bêreşî ne. Belê. Mala Şêx zemankî ew jî ji Erban rabûne. Milkê wan hîn jî li Erban heye. Me mala Şêx ewil nego. Mala Bûbê ye. Erê mala Bûbê. Mala Bûbê jî ha Hanka Şêx Elî. Erê. Û û û Axziyaret û Tilqe. Ev jî ji wan ji wan li vê mala Bûbê Şêxê Erban û zemankî de Erbanî pê dihemilî da mawek ji heva diketinê camê ra. Ew jî Erbanî ne û û topraxa Erban jî topraxa Erban jî 34 hezar donim erd heye. Ji ji Dugurkê ji Cala Pişta Hanika û Qereçê Baxliya Erban e heyek darê ber Qesrîk. Topraxa maz topraxa Mazîlax. Avana giş Erbanî ne. Yanî gundê Erban teqrîba 30 hebî zêde yî. Êgê. 35 gund. E, merkeza giş hejî Erban e, vana ji Erban bela bûne. Merkeza wê Erban e. Û taw jî me negot taw jî gundê Mala Şêx e. Ê Mel Elîkê vana jî Erbanî ne, Mala Bûbê ne û ewanî. Belê. De îca sual bi kaka bê tu çi Êwe Apo Hecî mesela Mala Qeyo. Yanî di vê herêmê de, di vê herêma Erban de, di vê li vî lêfî de çend gundê wan ya jî di bingeha we de çend bavik hene? Mala Qeyo bavê me apkî me rabû çû Qizla Xeraba û Qizla Xeraba man. Belê. Heya niha jî belkî hîn hinek lê ne. Û em jî me qûnkurtek kirî gundkî aîleyê Dêrikê bû. Em li wî gunda gelkî ji ma sê çar sala merivê me ma ma birajî min gelek li wir bûn. Belê. Me wiha firot, em îca bi giş vegeriyan topten em ketin Dugurkê. Dugurk gundê mala Qeyo, mala Mehekê û mala û mala Silê Sofî û mala Birê Sofî. Belê. Evana jî bavkê Qeyo in. Gundê Dugurkê wexta hûn hatin berê ava bû ya we ava kir? Ez zarok bûm, ez diçûm mektebê, ez diçûm denkî mektebê, ez denkî jî diçûm ber melê bavê min û apê min heşerî va gunda kirî, malê me mala apê wî yanî kalkê va zarok birazî me, malê me li çiyê bû. Ew apê min Fereş. Erê. Ew jî pirnamê wan bû. Avana wê çaxê li çê bû, di bîstanên mane gundên me yê Hindirîz gundên me bû. Ê anha ji destê me derketiye Hindirîz. Bavê me ava kir em lê man, sakê du sal em lê man em man û malek ji dihat cem bavê me, bavê me rê da wan ew jî ket cem me. Ew tên man û em jî rabû hat. Yanî mala Qeyo sê bavkê wan î mezin in. Erê. Mala Mehekê em in. Pênc bav in. Mala Mehekê em in. Belê. Mala Birê Sofî, Belê. Birê Silo, Silê Sofî vanan in, mala pênc ferec in. Belê. Mala Birê Sofî kes wan li vir tune xweskî li Qizilê ne. Ji Qizilê jî jê vir de xanî manî ji xwe re ava kirine, hinek çûne Qerzê. Erê. Û mala Wekî din bavê me çare kur o. Mala Esê Ender kes tune ma jê ka bê kî. Bê ji navê wan ji wahî gotin ew jî ev bavek in. Mala Esê Ender ew jî wayî divê bavkî me yê bîna xetê bûn zemankî. Ji xwe min ê pirs bikira yanî ji xeyrî Mêrdîn li welat nîdin dewlet nîdin. Ew hatine ew hatine hinek mal wiran çare hinek li Qiziltepe ne. Ne min got lawa ma. Go go mala Emîno go. Mala Emîno birê we su ew in. Îja Apo Hecî ev yanî mala Qeyo ji xeyrî Dugurkê gundê wan we go li cem Qizilê hene. Na çend malên me apikî me wê çaxê çû apê me Heşerî. Çû Qizila Xerabe Gundê wan gelkî ava bû. 50 salî lê ma bû. Belkî zêdeyî 50 salî, belkî zêdeyî 50 salî. Ez zarok bû çû henha. Uca bê beraza hat ku wê bike deniz bike çi bike beraz jê rabûn malê wan hinek çû hinek çû vira hinek çû gola darê hinek çûn wiran şar bela bûn hinek çû Mêrsînê. Niha li Mêrsînê jî hene. Belê. Ew jî mala qeyûn. Ji xwe min ê pirs bikira di nav ştexaliyê de jî derbas bû, yanî ji xeyrî Tirkî li dewlet nîdû te dî hinek. Di herêma me de hinek eşîr merivê wan li Kurdistana Iraqê hene, li Asûrî hene. Ê we li Sûrî we got hene? Na xoce, ê me hinek li Sûrî hene. Yalnız mala Qeyûb Vanê Erban de em neçûn çolan, hewca bela nebûn. Zemanekî çend malê me erê ê pêşî çend malê me va salna çû Mêrsînê ew jî vegeriyan. Ev Bedirxanê me yê ê apê min Heserî tornê wî bû. Ew jî vegeriya we niha li gola darê xanî kerî erd kerî û ji xwe bû. Ji xeyrî hênê li welat nîdî tune we got hinek çûn wêran ji har gerçî. Ey wer digo. Avê mîkrofonê bid Hecî Avê. Sêheb gundê wan Konyayê heye. Ê Têrka. Ê Têrka. Sêheb gundê wan li Anqara heye. Hay mana %40 komple Têrkî ye. Wêranşar heya ku tu bibê ew eşîrek mezin di Wêranşar de ye. Erê. Di Dêrikê mala Biroqutkê di Qetaro di Qetaroya di Xirbê Qeya di ê Xirbê Qeya vana giş komple Têrkî ne. Erê. Me hene li Menteşiyê Têrkî hene. Hene li vira Qulduman hene, hene li Mistefa Mîlk heye, li em va li vira ne. Yanî Têrkî Yanî berfireh e, eşîrek erê, erê, eşîrek ez ne bê Tirkiyê de eşîra wek wek Têrkî mezin heye tune ye. Belê. Eşîrî pir mezin e. Belê. Dora 30 gundê wan li li Diyarbekirê. Tirkî wanî bela bûne. Talbeşê talbeşê Tirkî ye. Ê ê ê gezina ji bîra dikim. Avana xwe pê. Yanî mala qeyo bi eslê xwe Tirkî ne. Bi eslê xwe em Tirkî ne. Em ji Kirkira rabûn em hatin. Belê. Ez xwe jî çûm nav wan. Neh deh re jî ez nav wan mam. Kirkira û Cindiya her du gundê me ye. Hema milkê para Para belo bi xwe di cindiya de ye. Belê. Di di gund de di gurkê de Apo Hecî ji xeyrî we mala xeyo hene xerîb. Kes tune. Hûn giş xwe bi xwe ne. Mele mele Ew jî bûyî ji we. Erê mele jî 24 26 sal in ve 27 melê me yê. Sixte şeş heb hatin bira. Sê heb mala Hecî Xelîl xwe zîl kirin. Sê heb jî mala pê Muso xwe zîl kirin Bagê wîna. Mana zariya tornê apê me. Erê îca viyê me 26 ka 27 salî wî qediyayî li vira suxtê min bû biya. Erê bi Xwedê. Maşallah. Ew jî Nüfusa gund Apo Hecî çend mal in gundê Digurkê? Ê ana mewcûd Ewaya emanet belkî ji vê çêtir. Kekê emanet o rûnê. Ser heftê malî. Goç jî dayî, hinek çûnû bajêr jî. Gelek bajêr hene. Belê. Debra gund. 50 tune be belkî de feqet Debra gund Apo Hecî Debra gund. Debra me bi axê û bi ters. Tersdarî heye. Tersdarî heye. Ters hîn jî heye elhamdülillah. Sê çar pênc malê me anha pezê wan heye. Çi xwest topraxa Dugurkê? Topraxa Dugurkê 5000 kêm 60 donim ne? 55. Ya 56. Yani têra gundiya ji xwe nake ji ber ihtiyaç pir bûnê. Na na na. Têra kişa nake elhamdülillah şükür gencê me pir bûnê. Xoca dixwînin dixebitin. Hinek dixwînin hinek şifêrin hinek çûnin ji xwe îş. Belê. Awa nîn. Gencê me gelek elhamdülillah şükür. Apo Hecî di nav mala qeyo di ê Qiziltepe. Siyasetmedar ev êk tedî bi siyasetê eleqa dikin. Navê partiya ji xwe hewce nake. Êk pir li pêş çû bin, bûne parlament, Êk pir li bûne pêş çû îl başqanî. lawê apê min Heşerîf navî Saro bû başqanê Dêrikê bû. Başqanê îlçeyê bû, ê navçeyê bû. Wekî dî derneketin ê li pêş piştî wî belê. Pekî di ji wan Yanî mela, şêx, seyda, dengbêj derketin ji mala qeyo? Na. Mela yek hebû li binya xetê bû wa ê kê bû? Navê wî çi bû wa Hecî Mihemed? Mela Ebdirehman bû. Ew ji we bû, ji mala qeyo. Ew ji bavkê me yî, ji qeyo yî. Mela Ebdirehman mela bû. Jê pêv û dengbêj jî me derneketin. Me dengbêj nedî. Di lêv de kêm in dengbêj. Di vî lêfê we kêm. Ji vê herêma wir dibên lêv çima Apo Hecî? Lêv hekê gundê li bin çê de be. Ê di birekê de. Ê di birekê de be ji wan dibê lêv. Çend gundê wan in evê lêv? Ya teqrîben. Ez pê zanim. Ez hêla Dêrikê dibirêm. Mecbûr dest pê dikî ji ser hudûdê Dêrikê. Erê Sûsik û Meşkîna û Şêr. Û sedan wana li zor in no. Û gundê Şêbê sê heb in. Şêba Jorîn û Kaniya Alî û Şêba Cêrîn. Û Erban û û Mêrg û Xerabkurk û Kanîsor û Badîna û Efer û Emrûd û Mîlan avana giş gundê lêf in. Heya xwe di xursê kurê û gyarê bêndera vana jî. Xursê dinakevin ber. Ew gundê xursê di na gundê din zor e. Ew dinakevin. Di na walê de wek nav çiyê de ye. Yanî teqrîba çel gundî hene, sî çel gundî ê lêf hene. Erê. Hemen hemen. Gundê Qeyo ê ê Belowî dora 30 35 gunda Erbanî ne. Û ê Beloya jî Digurk ê Beloya ye. Qeleçîk a Beloya ye. Erê. Yanî merkeza vir a lêf hema hema em karin bêjin Erban. Erban e. Bi kurmancî navê wê Erban e, bi tirkî jî navê wê Axçepinar e. Erê. Belê. Ava gund na gişê Erban e. Oda wey gund hebû Apo Hecî li Dugurkê. Yanî te dî hûn nêzîn jî. Li Dugurkê mêvanê me oda min jî hebû. Erê. Mêvanê me muxtarê me Kazim bavê emanet bû. Mêvanê me li cem ema Kazim bû. Ode digeriya. Erê, mêvanê wî hebû, em êvarî diçûn cem, çawîş çawîş dihat em diçû dora wî, giş dihatin mala Kazim. Mêvan dihatin gelek mala, mala Hiznî jî mêvan dihatê, mala mala Şewkî Feyaz jî dihatê, Mala me jî dihatê, mala Hecî Gênco jî dihatê, vana ki zanê mezin bûn. Ji min meztir bûn vana. Erê. Kazim ji min çoktir bû, qet vanê dengê ji min meztir bû. Hecî Gênco û Hecî Gurrî û Şêxê û Kazim û Dewrêş a vana her se jî birê hev bûn. Kazim ne ê dengê ji min meztir bûn, pênc heb ji min meztir bûn. Di hukimî em diçû malê gişa. Belê. Û elhamdulillah şikir wana niha bi rehma Xwedê şa bûne. Xwedê rehma xwe li gişa bike. Ê sax mayî ez û Hecî Gênco û û Dewrê Hecî Dewrêş û Hecî Silo mane. Hecî Silo jî ji pey diketiye. Hecî Silo dora serî belkî zêdeyî serî emrî wî heye. Belê. Û Hecî Dewrêş jî bawer bike hema ez û ew hevalê hev bin. Da ez jê meztir im sakê sala ew ji min meztir e. Hema em texmîna hev in. Û gelek malê me jî çûne qezê. Goç kirine ji xwe. Apo Hecî li dora we çi eşîr hene? Eşîrên mezin ê li dora we ê cîranê we? Erbanî ne. Erbanî ne. Zêdînkî erbanî ne ew jî ji eşîra me tê hesêbî, ji erbaniya tê hesêbî. Gundê wan yek va Zehşta me yê yek jî Bîna me yê Girgewr û Gola Darê. Belê. Û ê pî me Qeleçîkê ew jî Belûnî ne. Erê. Ê Tirkî ew jî Erbanî ne. Ê Xerabkurk ew jî Erbanî ne. Elewş ew jî Erbanî ne. Mîlan ew jî Erbanî ne. Erê. Me vana car vî jî got. Nêviyê Badîna ew jî Erbanî ne. Belê. Kanîsorke, Mêrge vana Erbanî ne. Şikir elhamdulillah giş Erbanî. Şêvî di hêlek me de ye ew jî bakurê me dikeve. Ne bakur û ne Şêvî jî sê gundê wan e, ew jî cîranê me ne û kelek cîranê me ye, kelek. Eydê Şêvê ye. Erê. Erê û wekî din wanî din gundê din Eydê Erban. Belê. Apo Hecî ji ji ew jiyana berê, heyata berê çi mayî li gund? Yanî berê û ana Gimere qiyasekê bikê. Ferqî pir ketiye Hecî. Te dî êwe emrê we li gor me li pêş e. We berê jî dî va ana jî we dî. Erê me berê jî dî û me niha jî. Ana jî we dî. Însanê ma berê saxlem bû, me ji hev hez dikir. Wela Quranek te xwendî em şeş heb zilam bûn. Erê. Zarê apê min so şeş heb bû. Ê me jî em çar bûn. Madem şewtî giş mirine. Û ê apê min Fere jî ew jî çar pêncek bû ew jî mirine. Kesa nemaye. Heyso maye, heyso jî riha diketî. Yanî li gor we berê xweştir bû. Erê li gor me, li gor nuha vana belkî ev dewra Berê qayîl nabin. Ê ana berê qayîl nabin. Erê ji ber divê ji xweş divê jî divê hûn kêmaqil in. Heşê xwe. Zemanê me. Yekî ereba wî dewara heva xwe de. Qur'anak te xwendiyê wek va tirê niha navê wan ê baş kîjan e newa wek va tir nabû. Erê. Erê. Û ca zemanê me niga bû. Wela Qur'anak te xwendiyê ez û Hecî Gurî û Hecî Gênco û Hecî Dewrêş û Kazim Balam Şewtî Feyad em min çû telîsik şekirê 50 kîlo qezê kirî Min kerê kir ev ji vira bi nega çû Hesena da te Hesena dî te nedî ma dî da em bi nega çû taziya. Ê ana xweştir mekîne henê. Dewra vana îmkanê wan ji ê me xweştir e. Elhemdullah şikir giş bûn xwe cê tir ra giş texsiyê wan hene pîqabê wan hene şikir elhemdullah ew îşkenca berê nabînin. Erê. Giş mekiyê xwe diherin, taziya diherin, bajara îhtiyaca wan çi bi dihere. Belê. Erê. Belê. Ji bo fêda xwe jî giş qemyonên wan hebûn, qemyon çûn îca elhemdullah şikir gişa nuha tir kirîne. Erê. Erê bi Xwedê awanî. Belê. Yanî tiştê berê neman hemen hemen. Na na. Di piyaseyê de. Ew civat mivat jî neman. Na bawer bike kêm mane. Her kesê li televizyona xwe êvarî guhdarî dikin. Kêm kêm yekî îşê me re tune be, me re nare. Erê. Ew haway berê. Belê. Kekê Hecî tê tiştine bigota kerem kê. Kerem kê. Bibê law tiştê te ji bîr çi te ji bîr. Yanî di heqê eşîrê de jî, di heqê gund de jî. Ya eşîr ne me ser te got şindordaşê we kî min got şêrbî û mehfelîtî yê. Jorê me çayê zatin. Erê. Û jêrê me jî giş erbanî ne. Belê. Zat û gundê biriyê giş erbanî ne û giş. Herî tiştê berê çûye anga dinya tevî ketî orta du desta tiliya mere û telefona mere. Erê te kî yê bixwe saete dikar danî gişî ne. Belê. Ez dor cîkî bûm yek ji yekî ji Alman ba bav jê cîranê min. Dinya bûyî xweş bûyî yalniz hizûr ne wek berê ye. Erê. Însanê berê ez bibêm belkî bi hinka talebê însanê berê xwediyê namûsê bû kuro. Xwedî bext jî bû. Wellehî we billehî we tillehî bi Qur'ana te xwendiyê bavê min navê Hecî Xelîl bû evana jî giş beraziyê wî in bavê wan jî beraziyê wî ne pîmamê wî ne. Pîyekê me pîyê wê ji derve re bavê min ê xeber ya bi wê bide ya bi mêrê wê bide. Ey anha por. Yani ya Ta ke porê yek pîreka me ji derve tune bû. Pîrekê mala qeyo yekê kil nedixist çavê xwe. Ji tirsa emo hec. Eh. Na na gişa gişa dixist. Adet jî bû yani. Erê adet bû. Erê awanî bû. Ê berê hukmê wan hebû xeyê û hukmê wan nema ya apo hec. Pîjama. Yek rokê yekî şêvî pîjama hat cem me. Em li ber Tahtazêrê bû cîkî em li gund bûn. Cîkî zilam ji xwe lê re rûdinişt wek qehwakê bû. Hecî Mihemê Mer Hisên ew jî bavkî Belûyî anha xwazê me nezarî wî merka min cem wî bû xeber pêr da. Pêr zêr got got tu di roke din ber tena pîjama bê bira got tê peyva bixwe ya tê lêxistinê. Ji bo ku neb neb mînak jê dirij yanî neb örnek jê. Ji bo milet çav lê nekeve. Erê. Îca ê berê baş bû. Yanî berê Kurd ew adetê. Bavê min Xoce, bavê min û apê min so û so kalkê va birajê min e. Erê. Apê bavê min e jî. Belê. Û Mihemê Elîko û ê din kî Hecî Mihemed e. Her sê ne. Hecî Şerîf. Ji çayê erban dayîne rê malê me çiyê ne. Qezê me çiyê ne. Dane rê çûne Çûnê wê qanûn ji xwe re ava bikirana kes tune bû. Çûne qênûn gotî em ê ji xwe re erdê biqilêş û dîrega bavê ser. A pê te qanûn dikî lo. Min dîtî va gundekî dinyayê peke. Rast e. Apê Mûso dinya li wan germ dibi kelmir melmiş li wan de berhewê. Apê Mûso dibê belo bavê min dibê çî birajî wî yê. Dibê rab. Bavê min dibe merka apo çi yê? Dibe rava me her malê bê ez ax ava beriyênim. Lê ez wek nêriyakî mirev kozê da bidim heta ew wezanî vê beriya ji me ne lazim. Û dane rê, dane rê ji wira dane rê çûne carê çiyê. Û zeman ket ortê dinya hepkî pêş de hat, hepkî zengîn mengîn bû ji xwe karmax kirin. Bavê min apê min heşerî bi hav digur kirî û şikir elhemdullah. Û îca giş mas meraqî bû. Xwedê tewfîqa we bide walla. Yanî Siûdek we jî hûn xwe bi xwe ne xerîb nav we tune. Kes name tune elhamdulillah şikir. Yanî gundê xwe bi xwe Tifaqa me jî ne xerab e xwe de. Ew baş e. Tifaqa me jî heye elhamdulillah şikir. Hinek heqsiziyakê me bike em seba hev dixeylin û em kane bixeylin jî. Belê. Erê. Apo Hecî ana Erban te dî çiqas gi navê muhîtê bijî bi eşîrtî milet zane. Erê. Ew dibê Erbanî. Erbanî eşîrî mezin e Hecî. Xweş e. Ana em bêjin di ji Qiziltepe ez bêjim di teşbîhê xeta nebe pirsgirêkek mû yekî Erbanî çêbû yanî sorinek siqintiyek me çêbû. Rîspiyê Erbanya ê gişa kî yê? Lê spiyê Elbanya îro. Yanî mezinê wan xwedê mezin û mezinê wan lo. Îro kes nemaye. Wanê mezintirayî jî pê berê jî mala çeçan me. Ev Zekî Beg wan. Ev bavê Zekî Beg. Bavê Zekî Beg. Ew. Kalkê Zekî Beg. Yanî Elbanya li wan guhdar dikir. Erê lê guhdar dikir. Di zemankî de. Zarokî wî, neviyê wî, tornê wî. Baş bûn. Zarê wî Zekî Heyak tu bixwaze baş. Zekî rehma Xwedê lê min jî wî dît. Baş bû. Zekî heqetan baş. Wexta pevçûnên me çê biba Zekî jî dihat cem me. Min jî wî di rehma Xwedê. Erê Zekî baş bû. Û car jî gêncê wan baş. Gêncê wan baş e. Yek jê niha bûyî toxtor min nedîye. Belê. Bawer bike divê însankî hecek tu bixwaz baş e. Min nedîye. Êdî serokê wan kî bûn? Mesela ev eşîrê Bîska di ê bi Erbaniya ev girêdayî we jî ma. Zemanê bavê min Pêşkêşê wan yanî. Zemanê bavê min de kalkê min mala me li Hindirîzê ba apê Mûso kalkê ba biracê min û bavê min. Erê. Di Hindirîz de ne û kalkê min jî li Hindirîz de ye. Wê çaxê Esherê Miho jê digot mezinê Beloya Eshed bû. Erê. Min dît finca Eshed qîza wî bû, pezê wan bi resma li cem min bû, ez êvarê diçûm yek bi yek navê wan dibû. Erê. Gola bavê min mezinayî a beloya destê wî de bû û got zilamê me yî gi xelk ser me vedigeriya got mala qeyû bû. Erê. Apê min Şêxê û apê min Muso û kalkê min Eso a vana bû, kalkê min Dewrêş bavê Hej Şerîf a vana bû. Got çiyayê Erban fincê gola û çiyayê Erban got mala qeyo girtin berdan destê mala qeyo. Erê. Xwedê beyarkî tu bivê apê min Hej Şerîf darî wî da yekî qesrîkî bi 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 sedbawantê wê çaxê Bi komirê, bi dara gostê ji xwe re dibike komir. Erê. Anha divê min kiriye, lê bûye xwedî. Na di kiriye rast. Salî kînim çû wê dera sala berê bertê bû. Di ew qado bûn, di ew Hecî Mihemed bû. Ji wan re gotin jî kir. Erê bavê. Îca mezinê wan. Erê. Ê balîna tiştê min bihîst Hisênê Emo bû. Ê mehfelî tiya. Bi kalkê Bedirxan bû. Ê gişa. Milet jî behs dike dibê erê. Erê. Bihînca Eliyê Emo di zemankî ew jî ê bihînca bû digo muxtar bû li Erban. Muxtarê Erban bû. Eliyê Emo dî? Na ya bû. Ma Eliyê Emo nedî Hecî Husê. Ez rokê li ber pez bû bayê kurd dihat ez bû xêrbekê Somê wê li Mazûra digot çi? Horkêşê Mihemede bû. Fata pîreka Hecî Seedûn kilama ser Eliyê Emo dibû. Ez hat malê min ji diya xwe re got, diya min nan lê dixist. Min got yadê guhê me peyat hat pêşiya pir mala min sotî me min hê zehê anî mal. Min got yadê guhê min got min got Fatikê îro me jê digot Fatikê feqîr bû. Rehma Xwedê lê be. Min got Fatikê îro kilamê min digot Li ser Elî Emo dibû. Got Elî Emo kî bû? Bavê min destê xwe wa kir got ma dûngê xerab. Got got Elî Emo Brîm kî bû lew? Erê got mezinê wan bû. Belê. Li pê wî li Bekirê Xusro xelkê digot însankî baş bû. Ew jî bi xwe bi xwe kuştin Bekir. Erê. Erê. Yanî berê mezinê Erban mala Zekî Beg bû. Erê ba kalkî wî bû. Kalkî wî bû. Evê bavkê dî Apo Hecî kî ne mesela? Zekî Beg kalkê bera me bû. Ne ê gişa bû. Ne ê bera we bû. Ê bera me bû. Bera me Şêbî û Qesrîk nêviyê wê û hema hema ne li vê giş û û Belûwî û Zêdînkî û Dêrkosî a vana Balixî çetan kir. Yanî çeçan be got temsîl dikir. Ew ê dikî bû bera dê. Bera dê jî mafelîkî bûn û bêreşî bûn. Bêreşî bûn. Belê. Heya kursiya du beg bû. Heya kursiya meşhûriya du beg bû. Ne erbanî berê tu lê ê berê min bendê berê ê çewê mesela meşkîna Saadê Hemê bû. Li Qesrî Evdalê Hecî bû. Belê. Li vê bêlga me mala çeçan be bû nav erbanî de. Erê. Ez te bêjim îja vê dawî bava bava çê bû ew herkes ji xwe re sermiyatiya aîla xwe dikir ew aîlî. Yanî ê berê ew di mazî da di Yaqûbiya û Gançoya bû. Di di Dêrikê de mala Hecî Osman û mala Hecî Ncîm bû. Erê. Yanî bêrge nêbîya hevalê me Hecî Ncî bû, nêbîya hevalê me Hecî Osman bû. Nêbîya hevalê Yaqûbiya bû, nêbîya hevalê Gançoya bû. Û mila xwe bira hevdû da wan jî nigê xwe davê sira hevdû kê. Ew berberiyê wan em nakevne, rehma Xwedê li gişa bî, mar hewce nake. Erê. Xwedê gunehê wan û xêrê wan, gunehê wan efû bike û xêrê wan zêde bike. Xêrê wan zêde bike. Apo Hecî têkiliyê we û herêmê ê ev der dorê we eşîrê we xweş in, ew berberî merberî mîqaş mîqaş rabûn elhamdulillah. Em der ku xatirê me lê heye û ew jî kî bê cem me em xatir dinya va gêcê me em ha zêrînkî bê bêreşî bê diêmî girgewr hanika el ewş xerab kir kî bê li wir kê zarê me vana giş wan nas dikin û xatir jî didin wan. Û bi hukmê îşê wan wexta ku li cem wan biqedin diqedînin. Elhamdulillah Di şûn û şahiya du tifaqa we heye ji xwe. Tifaqa me heye elhamdulillah şükür. Belê. Valla elhamdulillah are berberiyê jî nemaye ew jî va sira çewî heme heme. Nema hevkî dunya jî hat guhertin ev neslê nû xwendevan bûn. Gêncê me niha hevkî zanatir bûyî jê me. Ê berê te dî kar mar jî tune bû. Însan cem hev rûdinişt heşê cemaetê Fesadî bû, peyv bû, galacî bû. Qala ezbeta bû, qala însana bû. Derba niha jî însanê baş û nebaş heye. Heya dinya hebûye hebû. Yanî ev dinya cihê îmtîhana baş û xerab waye heşê Hizûra. Wê dewamlî bi hev re mucadelê bikin heta rok emrê dinyayê hebe. Rokê Ez li Anqerê bi Ehmed re bûm. Belê. Ez hatim wexta ku ez hat mal, Mihemê Hesênan hat pêşiya min ser zehlê, ez û lawikî gundiyê me bû. Ew hat malê ez çûm qesrê. Xwedê belkî belkî du sed zilam lê bû. Me selav lê kir, camê re hinka rabû, hin gêj mêj na me destê hev girt. Zilamkî Çekin werin minasib û îsankî werî pak û dirûma wî meriz got qey a axayî rûniştî bû ez pirey wî rûniştim. Ji Miheme Hesênan re got got Miheme got ev xort layê kê ye? Got apo wele Erbanî Beloyî got lawê Hecî Xelîl e. Got kî ye Hecî Xelîl? Got wele ez wêya nizanim got îca bira ew bibe. Ji mir got got birazê got tu layê kî ye Hecî Xelîlî? Min got wele ez lawê Hecî Xelîlê Heso me. Ho hoo! Got ez ne apê te min kuro got ez xalê te min got wel bira. Ez rabû ji wira hat her du çavê min jî maçî kir. Erê. Got law got ez Hecî Elî me. Hecî Elî yekî ji Melebiyê bû Hecî Elî mala Gewrikê. Erê. Însankî hecek dibû. Hecî Mihemed bû. Hecî Mihemed babî Hecî Elî babî wî bû. Erê. Hecî Mihemê Elî Kazê digot mala Gewrê bû. Ez hat mal, mala min şewitî, Mihemed texsê anî mal. Zarokê me tev bavên min giş Hecî Gurrî, Hecî Gênco, Hecî Dewrêş giş li mala Dewrêş in. Hecî Şêxê, Feyyad, Hecî Mahmûd, ne Hecî Silo li wir bû ne li wir bû ez nizanim. Vana giş mala Hecî Dewrêş bû. Erê. Taksî ez danîm û inda hinka ba min kir got wele zarok giş vay mala Hejdewrêş. Ez dageriya cem wan min got la wele min sual mual ji min kirin min got wele durum wanî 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 min got wele zilam kî îro li min got zilam kî îro li qesrê ji min wa gotiye. Îca talî wî zilama ji Mihemê Hesîna re got Miheme, got mala qeyo got îlerî qereqola we ya. Erê. Ez jî li eskeriyê ya ma çawîş bi hesab kiro. Na me min got î îlerî qereqola a pêşiyê ye. Erê. Îca min ji wan re got, min got wele min tirkî zaten mala me kes çêbû min tirkî nizanîbû. Erê. Min Qey te mekteb xwendibû? Min du sê salan na min ji Quranê hilanî. Te ji Quranê hilanî bû, Erê belê. îca min got Hecî Hecî Gurî mala min sewtî bavê Sukrî ye, bavê Hecî Sukrî. Hecî Gurî Hecî Gurî ji min got got dûdê xerab. Got ma zemanê Atatürk de qereqola pêşê de vajê got derî qereqol. Erê Xwedê. Apo Hecî hêdî hêdî wextê me tije dibe hema du deqe sê deqe mayî. Yanî ev program. Bivê bê tê çi bivê bivê. Ne wextê me tije bû. Ev program wê Tirkiyê merivê we jî ê hênê jî lê guhdar bikin. Ev herêm erbanî dinya gîş lê guhdar dike. Belkî tişkî silav bikin û ji wan re bişînin çunkî wextê me hema hema qediye. Herkêk li programa me guhdarî bike û bivîne selavê me ne ê min tenê ê temama biracê min û merê min selavê gişa ji wan re heye. Û em mala qeyûn e, em mala mehekê ne û em mala qeyûn e, em têrkî ne, em ji Cindiya û Kirkira rabûne, lawê Hecî Mihemê Hecî Aqo em ji wî babkî ne. Yek jê du sê sala jî belede reîstî kiriye li Diyarbekir û a niha jî gelek ji wan Diyarbekir in û em aj bi re ne. Xwedê ji we razî be. Sohbeta we bi rastî jî xweş bû. Destê me jê nebû. Ez bawer im ê temaşe jî dikin ji sohbeta we têr nebûn. Bes wextê ji bo me hatibû veqetandin qediya. Yanî em ê jî sohbeta xwe biqedînin. Em dîsa pîrozbahiyê xwe pêşkêşî we û cemaetê û mala qeyo û temaşevana tewa dikin. Xwedê ji we razî be. Belê temaşevanên hêja îro jî em li parêzgeha Mêrdîn navçeya Qiziltepe em li gundê Dugurkê bûn ji eşîra Têrka bi mala qeyo pêşkêşê wan bi apê me yê Hecî Şehmûs re me di derheqê eşîra wan û herêmê û di derheqê jiyana wan î derbasbûyî de me hevpeyvîn kir ez bawer im Sohbeta apê me Hecî hûn jî jêr têr nebûn, bes dema ji bo me hatibû veqetandin ji ber ku bi dawî bû, em ê jî bernama xwe li vir biqedînin. Xoca bala bala giş biraziyê min in. Belê Xwedê tewfîqa gişa bidê Xwedê wan bistirîne, Xwedê Silmana jî. Û we zêde bike. Xwedê Silmana jî mihafeze bike. Ser xêrê, ser başiyê, li ser qenciyê. Êk ji Anqara ba min kir xoce. Ew jî qey tu nas dike navî Mistefa ye. Got xalo got ez ez xwarciyê we me. Ê min got tu xwarciyê me ê kî derê yî? Got ez ê niha bê cem te û nehat. Got min Hecî Mehmûd xistî çûna xwe. Eynen eynen. Ji mir jî got yanî ne vala bû silav jî dikir. Got xalo min bihîstî divê bizinik we dimirê hûn diherin cem hev. Min got lawa. Bi reh yew adet. Erê min got adeta me were ye. Gelek baş e. Erê Xwedê. Ev ya mesajek ji me re bû jî yanî ji niha û şûndê înşallah wê tim şahî be yanî şûn şahiya de em jî bi ser hev diherin. De gund xoca cana. Aynen aynen. Pîrek kane seba du peyva seba tenûrê me hev. Aynen. Ew ya baş e. Rast e. Şükür elhamdulillah. Erbanî îro gişê wan baş in û em li hev in û em kane her nav hev û bê bi şev bi roj. Ev jî ni'metek e. Ni'metek e erê şükür elhamdulillah. Yanî mere te dî Deriyê me re ji hev re vekirî bê û bê teşqele nametek mezin e belkî huzûra dinyayê herî baş jî ev e. Ji mal jî çêtir e û ji her tiştî jî çêtir e. Ey ma ew yek vêsê ba min kir. Belê. Ew yek vêsê te peyivî ew yê Badîna. Mehmûd. Mehmûd. Ew ya hûn kengî çûbû wir? Ez ê pişt re ji te re bêjim ez programê biqedînim ez ê pişt re ji te re bêjim înşallah. Çimkî wextê me tije bû. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe heta hevgihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin her şad û bextewar bin. Eselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.